Operasyona kontrolkirina Reqa berdewam e û di roja 38ê de şerê dijwar li pênc taxên wî bajêrî birêve çît û şervanan li du taxan pêşveçûn kirîne. Eldîf Ajansa Hawar News ji şeva borî were şer berdewam e û li rojavayê Reqe taxên Dêrê û Berîd şerê dijwar birêve çît û şervanan pêşveçûn kirîne û li taxê Qadisiye jî şer berdewam e. Û firokeyeka çavdiriya DAIŞ hatiye êxistin. Lê mîhwerê Rojhelat jî lê taxên Kevîn û Rewda şer berdam e û neh çekdarên DAIŞ hatine kuştin. Herasan Hêzên Sûriya Demokrat, HSD, lê Rojhelat û Rojavayê Reqe bersiva tunda hêrişin hevdijin tîroristên DAIŞ diden. Tîroristên DAIŞ lê rexê Rojhelat û Rojavayê Başûrê Reqe hêriş kirîne ser Hêzên Sûriya Demokrat lê ji layê şervanan ve hêrişa wan hatiye şikandin. Lê taxê Reqe yê kevin yê rojhelatê wî bajarî şerê dijwar di navbera şervanên Hêzên Sûriya Demokrat û tîroristên DAIŞ rî da û di encam de çendîn tîrorist hatine kuştin. Jêderên dengûbasan belav kirin, lê bakurê rojhelatê bajêrê jî şer û lêkdan rî daye û sê tîroristên DAIŞ hatine kuştin ku yek ji wan a Emîr bû. Herwesan lê taxê Hîşam Ebdulmelêk li rojhelatê Reqe tîrorist li ber bûn bi rêka trombêleka bomberêjkirî hêrişê bikene ser xaleka pêşkînînê ya Hêzên Sûriya Demokrat Lê hevberî bersiva tunda şervanan bûyne û heft tîrorist hatine kuştin û herwesan trombêla bombereşkirî jî hatiye têkşikandin. Roja şeşê Xizîrana ev sale Hêzên Sûriya Demokrat bi piştevaniya Hevpeymaniya Nîvdewletî ya Dijî DAIŞ bi serkirdetiya Emrîka hêriş bo ser bajêrê Reqe dest pê kirin bi merema kontrolkirina wê ji destê Tîroristên DAIŞ, şervanan heta nûke çend taxekên wî bajêrî kontrol kirîne û berev senterê wî bajêrî di pêşveçûnê de ne û şerê dijwar berdewam e.